Ez Sumeya Mihemed im, hevseroka Kantona Qamişlo ya Tevçandê. Û him cihê xwe di muzîkê jî digirim wek hunermend. Bi rastî ev roj hûn her kes dizanin pêncemîn li Mehrecana Govendê li dar dikeve li bajarê Hesekê bi navê Şehîd Ronahî Bawer. Ji ber ku ew şehîd jî cihê xwe di beşê govendê dikir li bajarê Efrînê. Ji ber wê jî me got bera ev mehrecan di navê wê de be û yanî wek hûn dizanin ev mehrecan jî her mikewin tê bi cî dibe, her bajar tê bi cî dibe, her kanton tê bi cî dibe. Kantona Kobanê, Efrîn, Şehba, Reqa, Tebqa. Em bêjin herêmê Cezîrê hin kantona Hesekê ya Qamişlo. Yanî hûn dibînin çiqas bi coş û kêfxweş tevlî bûne her kes bi cil û bergê xwe. Yanî armanca me ji ber ku em em çiqas bêjin em vegerin çanda xwe yî berê, adet û teqalîdê xwe yî berê. Ji ber ku hûn dizanin her govend dîrokekê, çîrokekê. Ji ber wê jî me got pêwîstiya me, pêwîstiya ciwanê me, gelê me ku em her em vegerin dîrokê xwe yî berê. Mehrecana ku me li dar xist ku em parastina çanda xwe bikin ji ber ku hûn dizanin çiqas şerê qirêj ku li ser çandê me tê kirin. Me jî got ev şerê qirêj Em jêr dibêjin na, heya ji me bê em ê çanda xwe biparêzin, heya ku endamekî me hebe jî em ê vê çandê biparêzin. Ê bangawaziya me ji hemû hunermendê ku li bakurê Rojavayê bakurê Sûriyê heye û ê derve jî çi başûr çi bakur çi ku rojhilat ku her kes rabin ser piya. Û dema ku em çanda xwe biparêzin em çi bi taybet Bakurê Sûrî çi li kewnê Ereb, Xiristiyan, Tirkman, Kurd hebe ku çanda xwe biparêzin ji ber ku çanda me nasnama me ye. Ku çanda me tune be em jî tune ne.